Dem baş temaşevan neja ez şermîn em îro dîsa bûn mêvanê we demekî zindî da. Mêvanê me di sînemayê Kurdî da derhenerekî hêja ye. Îro mêvanê me Alî Kemal Çınar. Hevale Alî, tu xêratî bernema me? Navxerê dabin, çawan baş in? Başım gelek spas dikim mamoste. Hûn çawan in? Rewşa we çawa ye? Baş in. Baş e, baş e, Hûn baş. sağ ol, gelek spas. Alî, welat te rewşa we ye. Bawerim tu li İstanbulê yan jî li Amedê? Ez li Amedê me. Li Amedê dijîm ez. Belê, belê. Rewşa we ye alî we da. Valla wekî dünyayê ye çawa bêjim yani karantinayê de ne em. Sê çar roj qedexeyê heye. Em nikam derken derva. Vî karantinê wisa derbas dibe. Benda wî rewşê ne yani vî rewşê xilas bibe. Ciyanê me dîsa normal bibe. Benda wî tiştê ne. Belê, hêviya me zêde we. Cîhan Rast. bikeve ser rûtînê bi rastî. Belê, mamoste pêşiya bernemayê de bi rastî em dikarin çîroka Alî Kemal Çınar gudarî bikin. Alî Kemal Çınar kî ye? Ez aslê xwe ji Amedê me. Vê deriyê zatime dünyayê. Heftûyê şeşa da. Nava Sûrê da. Dibistanê jî heya zanîngehê jî min li Amedê qedand. Beşa werzîşê. Dema zanîngehê de merakê min lîseyê de bi rastî bi merakê min sînemayî zêde bibû. Dema zanîngehê de min xwest ez sînema çê bikim. Li beşa min li alaka sînemayê tune bû. Dîsa jî wer xwestikekî zêde bû yani heyecan digirt yani ser sînemayê. Dema 2004 da jî min dest bi kurtefîlmekê kir. Heya 2013 min deh heb kurtefîlm çêkir. Piştî wî jî fîlmê dirêj min dest pê kiribû. Heya ana çar fîlmê dirêj min qedand. Herî dawî jî belkî hûn jî bihîstine heftekî de roj berê nav karantinê de min kurtefîlmekî jî qedand. Ser YouTube'ê min weşand wî kurtefîlmê. Yani kurtasiye ez kanim wisa bêjim. Yani deh heb kurtefîlm û çar heb jî fîlmê dirêj min qedand. Hebkî jî în berqedandinê ye nav wî de. Yekî kurtasiye wisa. Belê, mamoste bi rastî em ê pêşî bernemayê em ê dîsa xeber bidin. Ez dixwazim gerçi bi rastî qala demê perwerderiya kev ser fîlmê te negirtibû. Te got tiştî min cuda kiriye û paşê fîlm û dergeherî set jiyana te. Em piştî jî qala wî bikin. Bi rastî jiyanekî bi zehmet e. Çünkü perwerderiyekî te negirtibû lê belê tu ketî vî jiyanê. Ev yê ji bo te serê demê de pir jiyanekî hesen nine. Tu çawa bûyî? Yani vî jiyanê te çawa bê bawerî kir û te dest pê kir? Biraz tiştekî wisa dibêjim yani perwerderiyê fermî min negirt. Lê min bi xwe bi xwe perwerda girt. Yani heya ez bêjim biçûktiyam da merakê min ser sînemayê hebû. Ew her çû pêş ket. Yani heya lîsteyê ez tê bîra min zêde zêde fîlm temaşe dikir. Belkî carna tekeva destê min pirtûk û ya jî kovar min dixwend. Lê her gav vî heyecanê bi min re hebû alî sînemê de. Lê tiştekî fermî zanîngehê de min derfet nedît. Zanîngehê sînemayê ez bixwînim ya jî hunerê ez bixwînim. İnkî hunerê min alî sporê jî hebû, werzîşê jî hebû. Ez ji ser wî beşî ez ketim zanîngehê. Zanîngehê mamosteyê werzîşê min qedand. Dûyîna berê de sînema her gav dimeşiya alîkî de. 2003 da jî hunera çanda Amedê vebû li Amedê. Wê derê sînema kulübî hebû navan da. Min dest bi kulübê jî kir wî navberê de. Di wî navendê de îja kargeh jî dest pê kir. Alî senaryo, alî derhenê dîmenê, belkî alî dengê. Yani cure cure kargeh çêbû û kargehê de inkî me xwe
peşkes me perwerde dît. Yani inkî taybetî çêbûyî perwerdeyî. Ev jî li gorî min ji aliyê fermiyê de baştir bû. Çünkü ez mêze dikim zanîngehê fermiyê li wê derê gelek tiştekî awa naxwixî jî çêdibe, gelek tiştekî awa sivî jî çêdibe. Lê me taybetî bû, bi dil bû, bi can bû me perwerde dît. Ji ber wî hinek hestê me jî xurt bû, zêde bû alî sînamê de. Ez ya bêtir baş dibînim bi rastî. Yani encamê dijî mêze dikim, yani hevalê min em bêjin fermî jî qedandî, fermî jî xwendî. Ez li wan hestê wan mêze dikim, ya jî hişmendiyê wan mêze dikim. Wekî me hestwar ninin, wekî me kelecan ninin mixabin. Çünkü ketî wekî kar yani êwan. Wekî kar dibînin vî beşê. Ji ber vê hinek kemasiyê wan, pîskrekê wan zêde ye. Yani niyeta min jî ji xwe tiştekî wisa tune bû yani pêşê rojê de. Min dixwest yani ez bi xwe ez xwe bigîjim cîkî ya jî ez xwe tijî bikim. O alîkî de tecrübe jî wisa dest pê kir. Her tiştî me bi xwe çêkir û em fêr bûn. Vî feyda wî jî min gelek dît. Heyana jî wî feydê wî ez domînim. Zêde zêde wî feyda wî heye ji me. Yani her tiştî ez bi xwe dixwazim çareser bikim, her tiştî ez dixwazim ez çê bikim. Yani karê min jî hinekî eger serkeftî be, ez bêjim ser vî tiştê me şiya. Belê. Mamoste piştî ez qala dilov bikim rastî. Min mekava mêzek ser rûpela YouTubeê. Vî demê tekeva viya kişand. Di vî nava koronayê de bi rastî viya piştî zehmet nebû ji bo te. Lêbelê yek dernekeve derve li car cana yani viya piştî zehmet tê xweyanîkirine ye bi rastî. Te vî demê çawa derbas kir? Rast e yani zahmetiya wî gelek heye. Lê ama ez wisa dibêjim, mesela filmê min ê berê jî tim mêze bikî, hemû bi vî şeklê jî xwe çêbibû. Yani dîsa ekîbekî biçûk, dîsa awa piranî kêşan nava malê de derbas dibû. Di derva de tim mêze bikî, eger mêze bikî tu dibêjî belkî zahmet e, lê ama ji bo min pir hêsan e vî tiştê. Çünkü li gorî min bû vî rewşe li gorî min jî hinkî tevgeriye. Ji ber wî ji me pir zahmet nehat bi rastî. Yani vî karantînê de jî gelek jî feyda wî jî hat ji me. Alî motivasyonê, alî moralê, malbata min jî yani me tiştekî xweş hîs dikir. Çavêjim yani acizî pir zêde bû, em pir diacizîn. Qeyranekî mezin bû, lê vî filmê çêkirina vî filmê me hinkî motive dikir. Yani ana mesela qediyayê ez valayî hîs dikim. Bêjim xwezî tiştekî dinê cêbana ez dest pê bikim. Vî rewşê ez bi wî şeklê, bi wî afrenîrê me re derbas bike, li gor min pir baştir e vî tiştê. Me jî wisa derbas kir. Yani me tiştekî bi ti şeklê em mijûl bûn. Ew jî tiştekî baş bû, huner bû, sînemayê bû. Bi vî şeklê em tevgeriyan, kêfa me jî ew ê hat yani vî xebatê hat. Vî derbas, vî rewşeyê derbas bibe, li destê me de ew tiştekî bimîne. Ew gelek ji bo me rûmet e. Belê, mamoste ez bawerim enet malê tu tişta zî difikirî ez bawerim pêşa rojê de belkî daha tiştê baş derkevin. Rast e ew ji xwe ew bidome vî filmê. Dema vî karantînayê hinek sivik bibe, hinek belkî biqede. Em ê dest bi beşa duyem bikin. Vî tiştê ew bidome hinek. Evet yani destê min de nivîse vê fikirê ye. Heya destê min bê ez ê 4-5 hêzê biqedînim. Dîsa ser YouTubeê ez ê weşînim. Yani rewşekî çoka xirab be jî em gerek ji karê xwe dûr nebînin. Tişkî pişmanî em tişkî wisa ye yani kar gerek bidome. Yani karê hunerê yani bidome. Xeynî wê yani evê me peyvîrê me tiştekî wisa ye. Belê mamoste piştî zî em filmê tê metrajê wî dirêj. Piştî zî em qala wan bikin. Çîroka wan fantastîk e.
براستی دوی جیانه دا راکن بنیان زمانی شروع کن چیروک جدای ازی تتکاری پاری که قلا وی جدایی بکی علی کمال چنار بچی چاوی وان چیروکا مزد که راستی Ya dema destpêkê de ez înkî xal bikim. Dema ez kurta fîlma mêze dikim rastaqîna wî zêde yî. Hinek belkî ceribandin têde hebû van fîlma de. Hinek belkî ez jî pir tişt nizanîbûm. Tişta min diceriband. Ew jî heye yani vî evê da vî karê de. Çend kurta fîlm li gorî dilê min e, çend jî ne li gorî dilê min e. Lê ama ez wisa mêze dikim van kurta fîlma. Wekî ceribandineke mêze dikim. Wekî fêrbûnek, wekî perwerdeyî ez mêze dikim van kurta fîlma. Piştî van kurta fîlma hinek dixwest ez tiştekî cuda çê bikim. Bi rastî dema wî wan kurta fîlma jî min çîrokê fantastîk çê dikiriya jî min dinivîsand pir ceseret nedikir min ez wana çê bikim. Çünkü tamaşavan ya jî Kurd ya jî sinema çawa kîjî aliyan binerin bendewariya wî tiştê nebû. Ez alêkî de ez ditirsiyam yani cesaretem tunebû. Piştî van deh fîlma şûn da dedim dej vî tirsê berda. Min got yani çi hişê min heye çi çîrokê min heye dixwazim vîya ez çê bikim. Ji wî neqlê dest pê kir yani dema metraj filmê yekem bigire heya ana çi tê bişê min çi dixwazim dilêm de çi derbas dibe bi vî şeklê ez tev digerim. Carna dibe fantastîk, carna rastexîn dewam dike, carna absûrd dibe. Bi vî şeklê derûtê belkî navaroka wî ya jî bi tarza wî. Lê vî ser vî fikrê, ser vî hişmendiyekî tevgeriye. Yani tiştekî ez bi dilê xwe, tiştekî ez cuda ya jî tiştekî nû ez kanim bi çê bikim. Çi dilê min de derbas be dixwazim ya çê bikim. Bi vî evê înkî ez tevgeriyam. Encamê de kêfa min jî jêya çünkü mixwest yani dewam temaşa kirin got tamam yani ev sinemayê min e xirab be jî bertekê hişk jî derkeve halê dîsa jî hiç xem nene. Ez li gorî dilê xwe tişta çê bikim tişt ew nene yani kî bertek dide kî tişt dibêje hiç xem nene. Kêm zêde xirab baş hinek tişta derket halê. Veli mamoste براستی د فیلم آنده دا در هنری و لیستگوانی و نویسکاری براستی چرا که ته گلک باشن زی لیویسکانتیا ته زی جبه قراکتر ته د براستی لپر جیون تدو شو پسکم تزیده کیجا آلی دا خو سرکفتن دوینی وی هندروی دمدا. Ya ez yekem ez evim yani derhenerim. Nivîskarım ez wisa bêjim. Lîstikvanî li gorî min tiştekî awa yani ez neçar mam min dest pê lîstikvanî kir. Dema min dest pê kiribû yani bi şeklê kêşana min tarza kêşana min xist vî lîstikvaniyê. Ya jî ew pêşerê de niyetam tune bû yani ez bilîzim ya jî ez nav fîlm de cî bigirim. Bi neçareyekî min dest pê kir. Paşê kêfa min jî jêyat bi rastî. Herî dawî vî kurta fîlmê de jî min lîst dîsa bi neçarî bû yani. Nava malê dawî derbas bana. û karantîne hebû. Kes nikaribû yani batına bi lîstana ya jî min ji xwe tiştekî wisa teklîf jî nedikir. Yani bir şekilde dest pê kir. Herî dawî jî kêfa mêze kir ya lîstikvanî rastî pir xweş e jî yani. Çünkü tu dikevî karakterkî dinê çi qas jî tu nêzîkî xwe bilîzî jî tu nêzîkî karakterê xwe jî bibî lê dîsa jî tiştekî dîjî yani ew tiştekî cudayî ji bo mirov. Tu neqîrî jî em bêjin di nava jiyanê de tu kanî wê dê de biqîrî ya jî bêdengî nemînî ser ber bûyera. Tu wê dê de wekî bi karakterek kanî bêdengî bimînî. Vî şeklê
tejinki devlementike, ali karakterite, ali psikolojiyete ya da şmendiyete da yani ev listikvani tenaseri xut tiştekî dünyakî dinê duya bawerim tiştekî acêb e. Wî hêstê jî carna carna ez dixwazim ez têda bim ya jî têda ez xwe da bibînim. Lê ema tu bipirsî ez serî da ez derhener dihesibînim ya jî nivîskar dihesibînim. Dinê jî carna ez çê bikim jî kêfxweşî bi çê dikim. Belê, mamoste bibûne ez gere bikim temaşevanê me guhdarî dikin. Bi rastî em civana gelekî baş dikin. Ge me guhdar dikin. Ez dixwazim bikim bîra wezî hevalînêja hûn karin vî vîdeoyê ser medyayê civakî hûn karin parî bikin ku bigîze gelê me hemû wana. Belê, mamoste ez piskî jî qala malbat em bikin. Di filmê te da lîstik wan ez bawerim malbat de dilîzin. Filmê tê de da di navberê da vêkê Osman Çınar dilêze. Bi rastî çîroka wî jî çîroka me hemû wan e. Em hemû xwe têda di wî filmê de em dibînin. Tu dikarî ji me re qala wî çetirê lêstika Osman bikî. Çima Alî Kemal nelîz, çima Osman lîz? Piştî em çîroka wî diguhdarî bikin. Beriya di navberê de sê fîlm kişandibû, kurte fîlm ve şartî o genco. Her sê fîlma da jî ez hebûm. Wan her sê fîlma ji bo min çîroka Alî Kemal bû. Belkî cuda bû ji hev dû. Lê rastî ser Alî Kemal dimeşiye. Piştî wî min jî xwest ez zinkî navber bidim yani vî Alî Lîskvanê de. O ji bo min çîrokê jî qediya bû. Çîroka Alî Kemal qediya bû. Xwe her gav jî birayê min digot yani ez dixwazim bilîzim. Beriya wî jî kurtefîlm da jî cî girtibû. Rolekê ewa biçûk jî têda hebû. Îja her gav jî digot yani Kurdiya Osman jî pir kêm e. Digot wala Osman tu eger Kurdî biaxivî, tu fêr bibî tu kanî bilîzî. Îja jê re pirbû problem. Piserkî mezin bibû jê re. İca kêfa wî nedatî yani digot tamam ez ê fêr bibim yani vî saetê ji ne çawa fêr bibim. Neyse vî alî da vî mijarê erga bîra derbas bû piştî wî min got ez ser vî pisrekê min got ez bifikirim. Yani Osman pir dixwest bilîze, min jî dixwest ez bilîzî têda. Ser ziman û ser rewşa Osman ez êkî fikirîm. Hem Osman bira têda cî bibe hem jî fikrekî xweş bira derkeve holê. Bi vî şeklî derket holê vî di navberê da. Îca Osman jî cî girt ji nav fîlmê de. Ser wî jî çîrokekî jî xweş derket. O alîkî de jî ser zimanê ji xwe min dixwest tiştekî ez bikim. Çünkü dema min dest pê kiribû jî ziman her gav derket pêşiya min wekî asteng, wekî em bêjin bêîmkanî derket hemberê min. Ew jî dixwest ez Kurdî çê dikim ema lîstikvanê Kurdî zanibe min dixwest belkî tune bû. Min dixwest vî hevalê ya jî vî lîstikvanê bilîze lê Kurdiya wî tune bû ya jî Kurdiya wî dibû piskrek. Ji ber wî her gav ziman wekî piskrek derdiket hemberê min. Hem ser vî zimanê min xwest ez tiştekî çê bikim, hem jî Osman jî bira têda cî bigire. Bi vî şeklî derket holê. Encamê de kêfa me ji fîlmê me jî hatibû. Hem mijarê anîbû ziman, hem jî nîqaşî derxist holê. Ez ew dibînim yani vî di navberê de tiştekî taybetî bû ji bo min jî. Yani dema ziman qala ziman bike hiç nebû fîlm çenha fîlmê me heye yani me re kanibin nîşan bide. Di navberê de tiştekî jî wisa bû. Belê, belê mamoste. Rastî ez piştî jê qala medyayê civakî jî dixwazim te re xeber bidim. Tê çawa dibînî ser vî medyayê civakî çawa dibînî? Ser rûpela YouTubeê de te em gerçi bi rastî em hemû îro ertîş nîşan didin. Bernema çê dikin, tiyatro çê dikin, belê ewa filmê çê dikin. Çawa dibînî? Yani cîkî alîkî de baş e yan jî nizanim ti çawa difikirî ya? Ya wekî her tişt dema televîzyon derkez jî vî nîqaşê derket bû. Dema telefonê
beri kij derkê jî tiştekî wisa derket holê. Ê medya civakî jî navî nîqaşê daye. Feyda wî gelek zêde ye û cana tim wî dikê tiştê ew neyînî jî derdikeve holê. Mirova nîqaşî dike, carna hevdû dişkînin, carna nîqaşê gelek xirab jî derdikeve holê. Em bêjin vîdeoyê ew istismarî derdikeve holê. Van tişta jî heye navê civakê medya civakê de. Lê ama ez wisa mêze dikim dem vî demê ye. Dema wî jî ev e dibêjim. Gerek em xwe negirin, vekirî bin van tişta re. Çünkü amûr her gav diguhere. Teknîk her gav diguhere. Heya destê me bê em adapteya vî teknîkê bin, li gorê xwe em bikarbînin. Çünkü Kurd ji xwe kêmasiya wî zêde ye, ji xwe astengê wî çok pir gelek e. Hiç nebû qene em van tişta em baş bikarbînin. Em hunerê xwe kanin ser vî tiştê em weşînin, em kanin gotinê xwe bibêjin ser vî hunerê. Ev derfetkî mezin e, heya ji destê me bê gerek em vî derfetê dewlemend em bikarbînin. Ez jî pir muhîm dibînim. Mesela filmê xwe ez diweşînim. Heya ana festîvala de ya jî dema danîşana de qas kes temaşe nekiriye. Lê ez YouTube'ê de mêze dikim gerek kes temaşe dike ya jî nêrê xwe dibêje ya jî bersiv didin min ser filmê min. Ew tiştekî baş e yani. Mirov jî dewlemend dike û tecrübe dike. Tu digîjî gelek kesa yani festîvala tu mêze dikî çend bajara da çêdibe ya jî sînemayê da nikare temaşe bike li ser YouTube'ê ya jî ser dijîtalê tikî dinê platformekî dinê da digîje her kesê. Mirov di gundê xwe da ye tenê internetê wê ye di YouTube'ê da filmê te temaşe dike ya jî bernameyê we temaşe dike. Ew derfetkî pir mezin e. Gerek wî derfetê em bikarbînin alî hişmendiyê xwe de, alî hunerê xwe de, alî belkî siyasetê xwe de vê tiştê em gerek xwe negirin yani ez wisa difikirim ginek. بله مامۆستا. بله me piştî birastî qala maliyeta filmê em bikin. Hunermend rast e jiyan wan pir zehmet e. Ez bawerim ête jî aviye. Film kişandin ji bo alî maliyetê da dizî demê de çi aliyete dike ya çawa tê kişandinê wana? Ya derfet ji bo sînemayê gerek gelek be, gelek bütçeyê mezin dixwaze. Li destpêkê de mi vî bütçeyê heya destê hat mi vîya kêm kir. Çi derdorê min de hebû, belkî ji hevalê min bigire ji malbata min min ji wana piştgirî girt. Hevalkî min heye ji xwe ew carna heya destê wî de hebe ew derfet dide min. Lê bütçeyê biçûk e, pir biçûk e. Belkî yani dünyayê de bütçeyê herî biçûk ez bikartînim. Çünkü ji bo min bütçe pir girîng nebû. Tu cara pir girîng nebû. Yani kriterîkî pir mezin nebû. Lê min xabin ez mêze dikim sînemagerê Kurd pir anî ser bütçeyê tev digerin. Çünkü alî teknîkê de dixwazin tiştekî ava nû, tiştekî ava mezin çê bikin. Ew jî tercihekî ye, ew jî fikrekî ye. Lê ez wisa tev negeriyam. Çi derfet destê min de hebû, kamerekî jî, mikrofonekî jî hiç fark nayake. Ez bi wî ya tev digerim. Herî dawî jî di karantînê de carekên belkî vî edingarî de min filmekî kişand. Ew jî bêderfetî de hebû mikişand. Yani çünkü derfet mera çawa bigîje ew derfet e. Yani ew destê min de heye. Ez kênga bixwazim destê min de derfetkî ye ez kanim filmekî bikişînim. Lê sînemagera wisa nefikire benda derfetê ne. Heya wî derfetê nebînin nikare film bikişînin. Min hinkî dewlemendiya min, imkana min tiştekî wisa bû. Yani erê biçûk e derfetê min. Li gorî wî jî ez tev digerim. Yani çîrokê min jî ji xwe biçûk û pir mezin e. Ji xwe çend kes nav çîrokê de cî digire, çend kes piştxamerê de cî digire. Ji ber wî ez li gorî bütçeya xwe, li gorî çîrokê xwe te tev digerim, ew di wê de pisrek dernakeve. Heya destê min tê, ez çîrokê xwe
derdixînim malê. Yani bütçe pir ji bo min pir awa girîngkî mezin e. Bele mamoste. Tu alaka mirovan bi filmê te tu çawa dibînî? Tu bawerî di temaşevanê te yani van filma tu baş dibînî temaşevanê te. Tu ya çawa dibînî vî navberê? Yani li gorî dilên pir tev nagere alîkî de yani alîkî de bêjim. Yani midixwest yani belkî hinekî dinê jî bigîjî însanara. Ee, Temaşevan belkî zêde belkî zêde temaşe bike. Lê alîkî de jî bertekê xweş tê. Çixwe kêm be jî, çixwe hindik be jî wî hindikiyê de jî ez mêze dikim li sînemayê fam dikin ya jî sînemayê temaşe dikin, dişopînin ya jî min dişopînin. Wî alî de jî tiştê xweş diqewîme. Ew jî baş e yani li gorî dilê min e. Çünkü mêze dikim ew fam dikin yani. Ez çi dixwazim çê bikim wî niyeta min wî fikrê min fam kirine. Yani alîkî de jî ez dixwazim yani em bêjin alî 100,000 kes bira temaşe bike. Fam bikin jî nekin jî ya jî kêfa wan jê were neyê jî hiç fark nakir. Lê ama bira bigîjî însanara. Hiç nebizanibin yani sinemekî wisa heye, filmekî wisa heye. Ew hinkî pirsgirêk e li gor min. Lê Dünya jî hinkî wisa ye. Yani ez dunya de jî pir xem namînim. Yani ji xwe tu vî filmê dema min biryar da ez bi van filma bi vî tarzekî wisa ez çê bikim. Ji xwe viya jî ortê de heye yani diyar e. Tî bigîjî ku derê, tî negîjî ku derê. Tiştekî popüler nene, tiştekî awa popülîst tev nagerî. Ew jî mixabin encama wî jî vî tiştê derdikeve olê. Bele. Mûz te qeda malbata kir heval dilêzin filmê te da. Hunermend bi rastî ev ya ji bo te zehmet nine tikava bi wana dilêzî li belê jiyana xwe de belkî tişkî ew nekirine ser filmê de nelêtine li belê tu çawa dibînî yani vêya ji bo te zehmet nine tikava malbat ra heval ra keva dilêzî? Ya serî de wekî zahmet tê dîtin. Piştî wî tinkî dixebitî tu mêze dikî ya viya hesantir e. Çawa hesantir e? Çünkü lîstikvanê em bêjin profesyonel ya jî perwerde dîtine bi wan re pir zehmetê kişand bi rastî. Tiştekî awa wekî acêb be ji we re mirovê awa di nav jiyanê de hiç lîstikvan nedîtiye, hiç perwerde nedîtiye hesantir e. Çünkü bi xwe dilêzin, xwezayî dilêzin. Lîstikvanê awa perwerde dîtine ya jî profesyonel e ti hayat tînî astekî yani hayat tînî nêzîkî nêrînê xwe gelek tika didî. Ew ji me pir zehmet dat. Piştî wî dema ku te filmê de min çend cara jî min ceriban mêze kir nabe. Yani li gor me gerek amatör bibe û hinekî xwedî huner jî bibe ew tiştekî jî pir mühim e. Yani gerek xwezawiya wî hebe gerek hinekî ew jî rehet bibe. Ez van lîstikvana digerim. Mesela derdorê min xwe mêze dikim kî nêzîkî vî tiştê ye ez diceribînim mêze dikim çê dike pêra dimeşim. Yani dema me hevalê xwe jî mixist nav filma û dema malbata xwe jî mixist nav filmê xwe ez wisa tevgeriyam. Çend ceribandin şûn da ha mêze kir ev tişt baş e ew derkeve holê wisa ez meşiyam bu ara min dewam kir. Ji bo min yani profesyonel be gerek nêzîkî tarza min bibe. Yani pir ez naxwazim pir lîstikvanî derkeve holê, pir hês naxwazim, pir mîmîk naxwazim. Ew ji wan re gelek zehmet tê. Çünkü min gelek vana jî ceriband yani piranîm şanoger re ez dixebitîm. Ew jî perwerdeyiya wî wan alî tiştekî daye. Yani gerek hês derxînin holê, gerek bi mîmîka bilêzin. Wekî mîmîk nelîzin, wekî awa zêde mezin nelîzin ji bo wan lîstikvarî nakin tê wî watê. Ez jî wî tiştê naxwazim. Di wî lê de jî îca pevçûnekî derdikeve holê. Heya em bên astekî em ev du perçe dikin. Ji ber wî ez
pir sakin, pir neleyzin, haya destevantê ewa pir hestê xwe nîşan nedin dixwazin li Sîvanê de. Cî profesyonel cî mixabin tiştê wisa naxwazin, ew dixwazin xwe nîşan bidin. Mafdarin belkî di wî warê de. Çünkü li Sîvanê wisa fêrbûne, wisa perwerde dîtine. İja cana jî ecebmayî dimînin. Ez mêze dikim yani li Sîvanê ewa perwerdedî dîtiye li Sîvanê min dinedirin dibêjin ya vanan li Sîvanê nakin. Rast e li Sîvanê nakin çünkü ez jî wisa dixwazim. Çünkü hest di sînemayê de serî li Sîvanê de nayê gotin. Sînema amûrê cuda ye, dîmen heye, deng heye, ronahiyê heye, atmosferê ya van ser van tişta ez dixwazim. Çîrokê dohlê de hewce nake yani hestîvan van hesta bide. Çünkü çîrok bixwe wî hestê derdixîne holê. Heya de semtê wî çîrokê gerek wî hestê derxîne. Li Sîvanê eger wî teke pêşiya wî hestê mezin nake. Wî hestê dikujin mixabin. İja heya em xwe ev dûfan bikin inkî dem ji me re lazim e. Belê, belê mamoste. Mamoste, ez dixwazim pirsekê ji bo filmê dirûvê filmê te bikim. Ingmar Bergman ji filmê wekî filmên te li ser çîrokên bingehîne. Mînakî filma wî Person û Nure Bilge Ceylan, mînakî filma wî Mayıs Sıkıntısı. Her du derhener ji pir serkeftinin bi rastî. Em dikarin pêşên rojê de zê Ali Kemal Çınar di vî navberê da cî bigire, kar be cî bigire di vî evkê de, di dergehên de. Ya valla ez nikarim tiştekî bêjim ser xwe çünkü karê min ew nine yani karê min film kişandin e. Ya temaşavan karnı tişta bêje ya jî dem evî nîşan bide. Ez ê bigîjim ku derê negîjim ku derê. Lê ez her du derehna jî hez dikim. İnkî tarza min jî nêzîkî wan e ez dixwazim belkî wekî wan çê nekim lê wî tarzê ez inkî dişopînim. Yani minimalîst, sadebûn, hindek mesela êvan jî de hest inkî pêşdayê ya jî bingeha filmê pêşdayê. Yani nêzîkî min in. Xeynî wana jî derhenerê din heye. Ez wana jî mesela pir hez dikim û dişopînim. Tarza min nêzîkî wan e. Em bêjin Kardireyîr ya jî Ozu, Akî Karûzmakî ya jî Godar. Wana ez hez dikim piranî. Yani ez nikarim yani tişkî bêjim yani ez ên destpêkê de me. Ez wisa mêze dikim. Çend filmê ewa serkeftin ya çend filmê ewa belkî tiştê baş min gotiye nav van filma de derketiye. Xeynî wî temaşavan ya jî rehneger kan wan tişta bibêje. Ew jî pêşerojê diyar bibe yani ez ê çi bikim, çi nekim, bigîjim ku derê. Belê mamoste. Mamoste derheneriyê de ji te re îdol kî ye? An jî kînin ez ava pirskim. Bi rastî ez ava pir îdol nabînim ewa kesekî. Lê wekî ana min got yani ez çend derhenera ez diacî bînim hez dikim. Cî wan heye yani nav min de jî. Girîng e ji bo min jî. Yani Kardireyîr destpêkê de ez kanim bêjim. Ya Sujîrê Ozu ez kanim bêjim. Abbas Kiarostamî ez kanim bêjim. Akî Karûzmakî, Şahin Minglan. Dema ez qala sînema dikim yani gerek ez wana bibêjim. Ez nebêjim ji wana xıyanetkî mezin e. Çünkü ez bi wan çêbûm. Ez wana temaşe dikir min biryar da ez gerek film çê bikim. Ji ber wî ji bo min girîng e. Lê wekî ewa îdol ez bêjim ez gerek wekî wan çê bikim nikarim bêjim. Çünkü demekî şûn de çiqas nav filmê te de şopa wan hebe jî tu dixwazî bi tarza xwe te bigerî. Zimanekî dinê ya jî li gorî te ziman çawa ye tu wekî wî tu dixwazî derxînî holê. Heya destê min tê ez dixwazim ez sînemayê xwe derxînim holê. Ku herkes ji xwe niyeta wî tiştekî wisa ye. Eger
vî tiştê derkeve holê ez wê carî ez kanim xwe serkeftî bibînim. Belê mamoste. Belê hîndîr em hêdî dîdin dawiya bernameya xwe. Ez dixwazim pirsîzê pirskim. Piştî vî fîlma tê Dilok. Piştî van rojê tengasî em bêjin. Piştî wî fîlmeke proje ke tu difikirî çi heye? Ser fîlmê çi dixwazî em pir bikî? Gelek projeyê wî warê de ez hiç tengasî nakişînim. Yani Belê. ez ê min tenê pisîreka min ez ê varan çawa bigîjime. Ez ê çawa bigîjim van projeye. Xwezî ewa ji min sê hevçar hebêdinê hebana. Her yekî alîkî de vî karî bime şandana. Ê min tenê pisîrekê min tiştekî wisa ye ez ê varan çawa bigîjînim. Her cure heye yani. Ê tirsê jî heye, ê science fiction jî heye. Yani her tiş heye di projeyê min de. Lê ama tenê pisîkirek dem o ê min performansa min yani xenî wê pisîrekê min tune ye, baş wekî jî tune ye. Yani ez ê çawa bigîjim ez wiya difikirim. Yani tenê evê min stresa min ev e yani. Belê, gelek spas dikim mamoste ji bo wê dema tezî. Spas Em xweş. dawiya Spas bernameya xweş. tiştekî heye tu bêjî ji me re dawî da? Ya herkes bira xwe mixateb in. Heya destê me tê em jiyanê de bimînin. Xwe mixateb in, xwe biparêzin. Çunkî vi rewşeyê xetereya wî pir mezin e gelekî. İnkî em li xwe mixatebin, xwe biparêzin ew baş bibe. Em jî wisa tev digerin. Xeynî wî tiştek tune ye. Şo em ê fîlma bikişînin. Temaşevan jî heya destê wan tê wan fîlma temaşe bikin. Ji bo me em jî tiştekî mezin e, rûmet e. Kêfxweşîkî mezin e. Belê, gelek spas dikim mamoste dîsa ji bo wê dema Spas tezî. baş, êzî spas dikim. Dem şev baş dibêjim me Çava re. sağ be. Şev baş, gelek spas. Bibîne xweşî de. Em hatin dawiya bernameya xwe gelek spas dikin ji bo wê mamoste re. Ji bo wê axaftina wî razê. Hevê nêja ji bo wê temaşevanê we re zî gelek spas. Dem baş dibêjim. Bimînin xweşiyê de.